Tora Sûrî ya Mafên Mirovan amarên kuştiyên Sûriyê di erdheja şeşê Şubatê de çi li Sûriyê çi li Tirkiyê li Bakur û Rojavayê Kurdistanê belav kir. Li gorî wê amarê di erdheja şeşê mehê de 10,024 Sûrî di erdhejê de hatine kuştin, 2267 ji wan zarok in, 1627 kes jî jin in. 5439 penaberên Sûriyê li Tirkiyê ne, ji wan 4191 li navçeyên opozisyonê ne û li navçeyên hikûmetê jî hejmara kesên ku jiyana xwe di erdhejê de ji dest dane 394 kes in. Kî wê werin qerebokirin, hûn ê çawa wan kesan qerebo bikin? Di dema şeş mehan de dest bi qerebokirina xelkê bê kirin. Dahata we ya aborî çi ye? Ji ku tê? Tevî artêşa niştîmanî dibe derdora 70,000 heta 75,000 kesî bin. Hûn meaşan, mûçeyan bi lêreya tirkî didin? Piraniya karên mezin bi dolar in. Pereyên we Di bankên Tirkiyê de ne. Bi rêya wan pevguhertina bazirganî tê kirin. Dahata wan dergehan çiqas e wan şeş deriyên sînorî bi Tirkiyê re? Dibe li gel rêveberiya xweser hinek derî vekirî hebin. Budçeya we ya salane çiqas e? Niha zehmet e em budceyeka giştî deynin. Zeyta Efrînê li derve weke ku zeyta Tirkiyê be tê firotin. Belê hevpeyvîna li gel Wezîrê Darayî yê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Doktor Abdulhekîm El Misrî şemiya bê yanî yekê meha çaran saet deh û nîvê şev li ser ekranên Rûdawê hûn ê temaşe bikin. Şandeke Norwêcî serdana bajarê Qamişlo kir û li gel berpirsên Rêveberiya Xweser civiya, du jinên DAIŞ'î sê zarokên wan wergirt. Şanda Norwêcî bi seroketiya berpirsê Ofîsa Balyozxaneya Norwêcê li Bexdayê Arik Husam bû. Şand ji aliyê Hevseroketiya Rêveberiya Pêwendiyên Derve yên Rêveberiyê Robîl Biho, Endamê Desteya Rêveberiya Pêwendiyên Derve Xalid Îbrahîm û nûnera YPJ'ê Lana Husên hate pêşwazîkirin. Di civînê de her du aliyan mijarên siyasî, aborî û guhertina demografîk û tehdîdên Tirkiyê li ser herêmê û çend mijarên din gotûbêj kirin.